Serokê Desteya Çandiniyê li Herêma Cizîrê. Tu bi xêr hatî. Ser sera ser çavan selam weşî. Gelek spas. Tu ji me re behsa rûberên erdên cotyaran ku şewitî bûn di herêmên Rêveberiya Xweser de çiqasî mezin bûn ew rûber? Belê, tiştekî hat xuyakirin ji xelkê me teva vê û nemaze menatiqê me ê bakur û rojhilatê. Ev bi ser neket û wilo berdewam kir heta tev herêmê Bakur û Rojhilatê Sûrê. Bêtir jî vê taliyê ket herêma Cezîrê de bi şiklekî xurt şewata wê na. Ê bi rastî ev şewataya bandorek xerab ser cotkarê me, ser xelkê me bi tevayî hat kirin. Ji ber tev zanin zîraet di Sûrî bi tevayî û û bêtirê di herêmê herêmê me de tiştekî sereke ye yanî di rewşa di warê aborî de. Di vir de baş bi rastî tehde kir wek şewata ku çêbû zêdî 435,500 donimî avaya hat şewitandin bi genim û ceh û nîsk û hemû şînayî. Em wek Desteya Aborî û Zîraetê bi rastî me dît karekî rast e. Siyaset û aborî ji hev cuda nabe. Ev erê şerê aborî hat kirin lê bi rewşa siyasî jî ve hat girêdan. Wek çareserî û em jêr bibînin ji vê pirsgirêkê re û ji vê xerabiya ku vê terorê bi ser me dianî û berî wê jî tev dizanin mûsimê ê berî wêna mûsimê 2018 ew jî mûsimekî gelekî xerab hat bi ser xelkê me de baran kêm bû nexweşî ket ziya dexla de Ew jî baş bandorek xerab bi rastî ser rewşa wê lîst. Lê wek stubarîk rêveberiyê, wek stubarîk desteya aborî û çandiniyê me dît em rêkê jêr bibînin û li gor îmkaniyatê me heye û li gor tiştê di nav destê me de em karibin xelkê xwe kêmanî tawîd bikin. Ev tawîd jî hema tawîda ku mesrûfa ku danîne, xerciya ku kirine. Belê. We biryar dabû ku pereyan bidin lê piştre we bizir li ser cotyaran belav kir. Belê, ji xwe biryara me em tiştê ku heye mûsimê 2018, 2019 Em gişî bikirin ji xelkê xwe. Bi rastî baş hat kirîn ser 550,000 ton genim tenê me kirî û wek biryara me jî me dabû û em pera bidin nirxê wê pere bin. Me dît dîsakê jî ev perê ku em bidin ji bo çandiniyê ye wê ji bo tov wê bikirin. Wek komîtê me yî zîraetê wan jî baş karê xwe kiribû, ev genmê ku me kirîbû texzîn kiribûn di sewama de, di merakizê me de. Me dît wek em karibin mexrecekê di jêr bibînin, ji dêvla pera re em dîsakê bizir bidin van kesa mazal ev ji bo çandiniyê ye. Me ev bi rastî me mexrec dît. Mekanîzma belavkirina mawadan bi çi şêweyî bû taybet bizirê genim we ti bizirên din jî belav kirine li cotyaran wekî tawîd? Biryara me ji xwe me biryar da di çarê meha hefta de 2019 de ev biryara me da ku em wan tawîd bikin. Tawîd jî rengê ku me berê tiştekî hatibû xuyakirin ê ku me kirî genim û ceh bû. Tawîd jî wê genim û ceh be. Tebîî tişt wextê ku ew şewat çêbû me komîtên çêkirin. Ew komîtana ji komîtê me ziraetê bûn, ji esayîşê bûn, bi alî ji Yekîtiya Cotkariya bûn, Îtîhad Fellahîn yanî bi alîkariya komîna mecalisê me. Yanî bi vî rengî ev komît ehsaek çêbû piştî ev ehsa timam hat ket nav destê me de xelas bû. Ev ehsaaya me berê jî îlan kir, zêdî meh û nîvkê jî dirêj kir ev ehsaa heta em gihan vê kemiya şewatê a ku şewitiyê. Me got em ê ceh û genim li wan belav bikin. Ê ku ceh şewitî em ê ceh bidin wan û ê ku genim û nîsk û nok û kizbara û kemûn ev mewadê heqlî em ê genim li wan belav bikin. Belavkirina wê jî bi rastî ême wek zîraet xutê zîraî hene, dewratê zîraî hene, tenzîm zîraî heye. Yanî menatiq hene, menatiqê îstiqrarê hene di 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 herêmê me de, îstiqrara yekê û di duwa û siya û çara û a hamişî. Yanî her îstiqrarekê ji adî ferq dike. Meselen îstiqrara yekê bi hacetî genimê bêtir ji îstiqrara di duwa û siya û çara. Yanî her îstiqrar ji hevdu ferq dike. Ser vî esasî li gor îstiqrarê wê li wan bê belavkirin. Gelo belavkirina bizir li gor rûbera şewitî bû yanî li gor mesaheta şewitî bû yan bêhtir bû? Ew bi xwe di xuta zîraî de di yanî wek xuta zîraî ku ji bo bi ser keve di hemû devera de û welatê ku ku zîraet lê heye ew xuta nisbak tê çandinî. Nisbak ji erd dimîne, nisbak tê çandinî, nisbak ji xudra ye, şînkahî re ye, ne giş tê çandinî. Tev li wilo jî tiştê şewitî giş me hesiband em ê tewîd bikin. Hemû hat tewîdkirin. Hemû hat tewîdkirin yanî îro roj sed donimê te yê hat şewitandin yanî di xuta zîraî de mefrûd e serê 50% ew 60 tenê tu biçînî tewîd bibe. Zêdî yanî nêvî zêdî nêvî lê me ew sed donimê hat şewit me li gor sed donimî me tewîd kir. Nirxê genim çiqas bû? Nirxê genim ê ku me tewîd kir ji ê ku şewitîne donimê 20 kîlo û ê ceh donim 18 kîlo me dan wan a û tevlû min gijî zanin yanî ana pirrê wê na ê 20 kîlo jî me dan wan heta yekî cotkarekî ji min re got di germê xwe sandibû tewîda xwe sandibû got welle 20 kîlo dan me min 18 kîlo avêtinî û du kîloyê din ê got giş ber ma min ji xwe re firot min ew jî pê da bi cotê xwe min pê cot kir yanî tiştek ser min nekelifî got neda bana me Yanî wek wî wî cotkarî digot min ê daba yekî muzari wê binê vî çandiba ji ber ew îmkaniyatê min tune bû. Gelo ev bizir hatiyî dermankirin da ku zirarê negihîne berhemên sala nû? Ji xwe berî tewzî'ê jî Em tim û tim di destpêka mûsimê nih de yê ji bo çandiniyê em dixin sewami'ê xwe de, merakizê xwe de, em xirbal dikin, em teqîm dikin, em dixin kîsa de, her kîsek 50 kîlo cahiz e ji bo çandiniyê, dibe tov. Ew jî bi tovê nih re ê anha re ew tawîd hat belavkirin ji bo çandiniyê ji xwe me destpêkê jî got me got wextê em ji dêvla perar bidin her wê wê bike genim wê bike bike tov me rabû tov me da wan me 150 hezar ton genim tenê kirî û me zêdî 150 hezar ceh jî kirî lê bêtir îro pêwîstiya me bi genim e. Ji ber ev genmaya em bi hacetî nan in, bibe ard, aşê me hene, em diçînin aşa her herêmekê anaka her mehê 25,000 ton genim tenê em tewzî dikin li heme herêmê xwe ji bo bikin ard û li firna tewzî bikin. Me hesabê vê jî kiriye ê salekê wek bê îhtiyat ê salekê jî me kiriye ku mûsim neyê jî me hesab kiriye. Bersiva we ji cotyaran re çi ye? Hindek ji wan dibêjin em ji rêveberiya xweser buha dikirin, lê li bazarê hinekî erzantir e. Hûn çi dibêjin? A na ka bi rastî em wek te muqarenakê bike di rewşa ana ku em tê de piştî dagirkeriya Tirka û çetê wêna di herêmê me de û xwestin herêma Serê Kaniyê û Girê Spî Pênc navendê me ketin destê çeta de û vê talî navendik dijî ji bin destê me derket navenda a Eyn Îsa Şergirak jê re dibêjin. Evana tev ser 130,000 ton bi genim û ceh û dor nêzîka 3000 ton pambo tenê me îsal kirîbû û wilo jî semat ket nav destê çeta de û bi Serekê erzan bi rastî firotin heta belkî gişa jî dît û ev muqabelatê ku çêbû bi xelkê re û diziya ku hat kirin ji vê bizrê me re ceh bi kîlo 25 firotin. Ev hinkî da ket sûkê di û ticara dest pê kir. Wek Rêveberiya Xweser, wek ê me Desteya Aborî bi rastî em jî ser vê meselê sekinîn me got çi kesê ku kirîbin malê diziyê ev bizirê me ceh bi, genim bi, nîsk bin, semad bi, pambo bi em destê xwe danîn ser em heciz dikin û me heciz kir jî vê mesela hanê. Lê 180 hezar anaka ton wek hesab anaka kî hesab bike di vê meselê de ê muzare ne ji vê diziyê ba em serê sedî zêdî 20 wereqa kîloyê em dixesirin. Bes ev teşcî'e ji bo xelkê me cotkarê me. Gelo ev tişta ku me li jor dîtî yanî me behs kirî yanî bizirê rêveberiya xweser bi kualîtî ye yanî bi cûdet e ji yê bazarê baştir e? Belê yanî bizirê me bi rastî ê me kirî giş ê sala nuh e û ê sala nuh jî anaka wek ber wextê kirî ba û herîsa hirsa wê ser milet ba heta wek nemûne jî me anî min got li Swêda Swêda tiştekî hatî naskirin bi tirî yanî tiriyê wê giş li erdê ma û hişk bû û genî bû nekirî û wilo derket jî yanî fetirakê kirî û sekinan. Bi rastî lê me berdewam kir û me alîkarî bi cotkariyê xwe re me kir. Tedbîrên we ji bo berhemê sala nû parastina we ji şewatan çi ne? Ji xwe di destpêkê de ji wek dibêje bi rastî xelta ku hat kirin û em ketinî wek min got jî di xuta zîraî de Ne erd giş tê çandinî. Nisbak jê tê çandinî, nisbak jê şûv dimîne, valayî dimîne. Li ber riya, ew dibe em jêr bê heremê riya ne kêmî pênc şeş mitra vala dihêlin ji ji bo çirîskê agir ji seyara be, ji qunkê çixara bin. Ev neqeba erdekî. Semad cem me heye û em wextê hacet hebe em belav dikin. Lê bi rastî em hîn jî haceta me pêk heye ku em bînin wek îstîrad yanî ew kîfayeta ku ji bo herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi rastî bi temametî hîn me nekiriye lê ana di nav destê me de heye ê ku bi hacet be em didin wana. Projeyên we yên pêşerojê çi ne mamoste? Projeyê me yê pêşerojê wek Desteya Aborî û Çandiniyê bi rastî em xelkê xwe yê ku xwedî bixwazin miamela vekin, febrîqin, mesane'in, em bêtir cê me herêmê me herêmeke zîraî ye ê mesnayê ê birxul bin ê wek dibê muşteqatê şîr bin wek bi erebî dibê elban û ecban û ji bo elef be ev mesele me gelekî teshîlat me ji wan re kirin û em teshîlata din û em terxîsê din we got em çêtir e got em îstîrad bikin nefsa van mewadê me yê dirin û em ji xwe re îstîrad dikin bi şeklekî buha em dikirin em dixwazin bira ji cem me be ev tiştana em teşcî dikin û em ev banga xwe em didin wana û me ji wan re gotî jî û berî vê pirsgirêka a dagirkeriya Tirkî jî bi rastî Wek civatekê min bi xwe ji wan re çêkir û ev mesela hanê nû çi pêwîst e em hazir in ji we.